Ji encamê bordûmana berdewama firoke û topxaneyên Supayê Tirkiya bo ser deverên Nêrwarêkan ta niha bi dehan hawlatiyên sivîl bûyne qurbanî û ta niha jî Hikûmeta Herêma Kurdistanê hîç helwîstekê fermî nebûye. Di dumahî bordûmana topxaneyên Supayê Tirkiya bo ser wê deverê hawlatiyek hatiye şehîdkirin û duên dî birîndar bûyne û piştî çar rojan mana termê şehîdekî ta şiyan bîne nav kes û karên wî û berdewam daxwazî dihêt kirin ku sinûrek bo vê bordûmanê bihêt danan. Salê notay were. Wek em ev gunde me gelek zehiyeyê dayê li wê rêkê. Ev şêm yanî behsê gundê xwe bikem. Cenazeyê me yên ma li war o. Gelek rojî bi ser ve çûye heta em şiyan bînîn. Roja çarşembî dîsa ev tişte li me nîbû ve. Em çibûyne gunde. Em heşt nefer bûn. Sê nefer bo layekî çûn, du nefer bo layê dî, ez û kesekê dî bo layekî dî çûn. Xemeka mezin ve ew pismamê me vêj ku piçekê ji gundê dîr keft. Ew jî her sinûrê herêmê bû. Bes kefne beramberî qereqola Tirka û qadîfa û bi heme new'ê sîleh lêdan. Ku ev xelke gelek xelkekê perîşan e, xelkeke yê bê bê hal e, xelkekê bê kar e, xelkeke yê hemî hemî rengên jiyanê lê gelekî berteng in. Lewman jî mecbûr in beriv gundê xwe biçin ne gundê xelkekê, ne axa xelkekê belkî her gundê xwe bi xwe biçin jîn û jiyara xwe bi xwe bi serîk ve bînin û tiştekî bi mala xwe bîne di mala xwe de. Vêca ez bo te diyar dikim ku ji salên berî çand sala heta ev bike zehiyet me ku xelkê me li van çiyaya hatiye kuştin bi top û bi teyarên Tirkî pitirin şehîdên ku berevaniyê gel DAIŞ'ê û berevaniyê ji axa Kurdistanê pêşmergeyê pitirin. Yanî şên bêjme te hema di gundê me bi xwe de ev he şehîdê nehê ye û hêşta yê yê xîna û ya ya li çiyayê û em neşên bîne ve û hindekê dijî pênc kesê dijî heta ev rîket berzene her ji gundê me bi xwe. Xwîna wan hêşta hêşta ya ya li çiyayê em nizanin ka cenazeyê we jî li kî ve ne ev e berî çand salan e. Vêca hîviya me pêk ve ew e bila ev denge bibîte dengekê mezin û pêk ve bêne deng ku em bişên van arîşêt wesayet mezin em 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 çare bikên. Vêca ka çi cihet heye ew dike ageh ji vê deverê nîne bila ageh jî hebîtin. Berdewamiya bordûmanê zererên giyanî û madî jê peyda dibin. Di dema akinciyên sinûrê nahya Şêradizê seredana gundên xwe dikin, metirsiya berdewam ser jiyana wan heye û çendîn caran hewalên bordûmanê gihiştîne xelkê vê deverê ku şehîd û birîndar peyda bûyne. Lewra daxwaza hewlatiyan ew e çareseriya vê rewşê bihêt kirin da ku bes hewlatî bibin qurbanî firoke û topxaneyên Supayê Tirkiya. Dildar Arif Kursat News li nahiya Şêladizê.